Nûçeyeke baş, xweş ji bo malbatên wan qurbaniyên ku li Cezayîrê ne, di avê de xeniqîn, rojane em behsa wan dikin. Nûçeya baş çi ye? Serokwezîrê Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî, Hikûmeta Kurdistanê gotin ew amade ne bi her awahî termên wan koçberên ku li Cezayîrê ne li ser hesabê xwe bînin Kurdistanê û bigihînin heta Pêşabûr. Bêguman tiştekî baş e. Mala te ava birêz Mesrûr Barzanî mala hemû kesên ku di vî warî de amade bûne, beşdar bûne ji bo vê yekê. Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê PDKS li ser vê mijarê daxuyaniyek da, ragihand ku hikûmeta Kurdistanê wê li ser hesabê xwe cenazeyên termên koçberên Kobanê yên ku di navbera Cezayîr û Îspanya de xeniqîne bîne Kurdistanê, piştre wê wan bigihîne dergehê sînorî Pêşabûr wê wan derbasî Rojavayê Kurdistanê bike ji bo ku li Kobanê bêne veşartin. Roja sê vê mehê du belemên koçberan di navbera Cezayîr û Îspanya de bin av bûbûn. Di encamê de 12 kes bûne qurbanî, xeniqîn, pênc kesên din jî heta niha wenda ne. Çar roj in Hêzên emnî yên Cezayîrê 25 koçberên ji Kobanê û hejmarek koçberên Filistînî girtine, ji wan re gotine yanî di zindanê de ne, ji wan re gotine ew ê wan bavêjin Nêcîrya yan wê teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin. Koçberan jî ji ber vê yekê di zindanê de dest bi greva birçîbûnê kirin. Li gorî zanyariyên ku gihîştine Rûdawê, berî çar rojan dema ku wan koçberan xwe amade dikirin bi belemekê xwe bigihînin Îspanya, hêzên Cezayîrê li bajarê Mist Ganim girtine. Mesûd Qadir yek ji wan koçberan e ku li zindanê girtiye, ji nava zindanê ji Rûdawê re dengê xwe dişîne, dibêje wan dest bi greva birçîbûnê kirine, ew naxwazin ne biçin Nîcîrya ne jî wan bidin destê hikûmeta Sûriyê, dixwazin yan werin Başûrê Kurdistanê yan jî wan bişînin Libnanê. Em 25 şexsê Kurd ji Kobanê ne û sisî Filestînî û didî derawîne em li ewê mistexwan em girtin me niha îdrab em team dirû nekirî em dixwazin Umam Mutehîde were vê derkê bo me bir hiqûqî me me dê em laciîn in me amil laciîn û me re nake tu muamelê me re nakin kê me çekne Nîcîrya ya me çekne Sûrîye Xeter ser heyatê me li heciyan jî heye. Nîcîro jê kî îsabe ne milet kuçin vir jî xeter e. Vê menşûrê belo ke em wîne em dixwazin heqî me Umam Mutehîd were vekê heqî me me dê ke me lacîîn bihesibînê ya jî mecalê me din em herin vegerin Libnanê ya Îraqê.